Belê bînerên hêja wekû hate diyarkirin ku Tirkiye û artêşa wê çend dever li herêmên Kurdî li Sûriye û li Iraqê bombebaran kir ku cihê nerazîbûna xelkên wan devera bûn. Her wisa jî hikûmeta Iraqî jî perlemana wê ragihand ku ew nerazî ye li ser ev kiryarên hikûmeta Tirkiye. Niha li diriya Skypeê re ji bajarê Qamişlo peyvdarê fermî yê hevgirtina rewşenbîrê Rojavayê Kurdistanê Birêz Munîr Şêxê bi me re da ku zaneyariyan zêdetir li ser wê rewşê bide. Munîr dem baş. Dem baş mamoste. Belê Munîr tu li Çetelê bû te got ew gundekî nêzîkî Dirbêsiyê bû ku hate bombebarankirin û çend deverê din niha li Serêkaniyê jî weke hat ragihandin ku li Serêkaniyê jî hîna ew şûn hene tên bombebarakirin. Rewş çawa ye li wê de? Ew deveranê ku diçû ziyana ku gihiştî devera çawa bû wekî bi çavê ku te bi çavê xwe dîtibû çawa ye ew dever? Yanî destkeftiyên gel yên li Rojavayê Kurdistanê bi dest dikevin ji destpêkê de zora yanî rejîmeke faşîst wek ya Tirk dere. Ez bawer im yanî êrîşên destpêkê li ser Rojavayê Kurdistanê Li herêma Serêkaniyê hat çêkirin 2012, car dê yê derî jê ew grûpên çete re vekirin, car dê rejîma faşîst ya Tirk bû. Ez bawer im êrîşên yê ana xelekekê ji ew êrîşên destpêkê di li Serêkaniyê de hat kirin û ew êrîşên berdewamkirî yên li kantona Efrîn tê kirin bi rengekî rojane û ez bawer im ji aliyê çapemeniyê jî dê hebekî çav li ser tê girtin. Bes ez bawer im piştî ew êrîşa yanî bi firokan, 26 firokan li li herêma Qereşox û Îdin hinek gelek hevalên me jî şehîd ketin, hat xuyakirin gê dewleta Tirk Îdin nas dike ge ev projeya Xweseriya Demokratîk ber bi Federaliya Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Sûriye bi derê ber bi dawî derê piştî em bêjin rizgarkirina Tebqa û Reqa jî gi bi ser kevê. Ji bo vê yekê wê hewl bide heya dawî gi astengiya çêbike û gi bê xwestin wê destwerdanekê li ser xaka Rojavayê Kurdistanê jî bike. Hewldanê hatin kirin li gundê Çetelê yê girêdayî bejahiya bajarê Dirbêsiyê yê tankeke dewleta Tirk û du tankên Eqreb jî hewl dan ki derbasî xaka Rojava bibin. Di wir dê hêzên parastina gel HPG Bi rengekî tund bersiv dan û rê li pêşiya wan girtin û ez bawer im tanka wan hat rûxandin. Ji bo ewlekariya gel bihata stendin, hêzên parastina gel û hêzên parastina cewherî gundê Çetelê sivîl hebkî dûrî qada îştîbakatê şer birin. Ana rewş normal e, jiyana milet jiyanek normal derbas dibe. Êrîşên Anê jî dest pê dikin ana Belê Munîr, Munîr karvedana wê li ser xelkê çawa ye? Wekû min dît li ser înternetê geleka ban dik yanî gelek kes ban dikin ji bo ku devereke ewleh li Bakurî Sûriye bê çêkirin. Ew ji kîjan alî ve hate kirin? Ji alîkî fermî ve a bêjin Xweseriya Demokrat li wê de yan kesên sivîl, rewşenbîr ev ew ev daxwaz hate kirin? Peywîstiya herêmeke ji firoka re qedexe gerekê ji Rojavayê Kurdistanê dê ne ji îro dê. Ez bawer im li bajarê Hesekê gava firokên rejîma Be'es êrîşên gel kirin, di wê demê dê bi rengekî ne biryar hatibû kirin, bes emir hat ji wan dan ku hûn nikaribin derkevin li ser. Daxwaz daxwaza gelê, daxwaza saziya yê, daxwaza rewşenbîra yê. Û ez bawer im yanî Rêveberiya Xweser ew ê jî li gor daxwazên gel tevger dike. Ev ne bi rengekî fermî tê daxwazkirin. Daxwaza gelê Rojavayê Kurdistanê bi giştî yê, gelê li ser xaka xwe yê ya nexwestiyê ge koçber bibe û ez bawer im hewldana veya gerek di asta navnetewî di baş deng bide û tên gotin ge îro ge Wezîrê Parastinê yê Emerîka jî daxwaz kiriyê ge ji ber ku hesabê wî li ser YouTubeê tine gotiyê ev adresa min e hûn karin kesê vê projeyê destek dikin karin mesaja ji min rê bikin. Ez bawer im hewldanek bi vî rengî gerek guhdarkirinek baş bê çêkirin ji Di rejîmên û dewletên li xwedîbiryar yên di doseya Sûriye de, ez bawer im herêmeke ji firoka re qedexekirî yanî piraniya Bakurê Sûriye û taybet Rojavayê Kurdistanê têxe bin bandora xwe, ew pêwistiyeke ji ber ku nayê fêmkirin giçema helwesta yanî koalîsyona navnetewî bêwate bû, gava tê gotin piştî saetekê yanî berî saetekê me hatibûn agahdirkirin. Saetek di umrê şerê nûjen de gelekî dirêj e. Dihat xwestin ku helwesta wan ne bi vî rengî ba ya. Ji bo vê yekê ev hîn gelê me yê li Rojavayê Kurdistanê bi guman in li ser vê helwestê û tê xwestin ji koalîsyona navnetewî. Û taybet yanî Amerîka gehin westeke tund, eşkere, xuyakirî xuya bike, nemî li diwarê çapemeniyê de û diwarê şermezarkirina yanî êrîşa dewleta Tirk li ser Qereşoxê û li ser Rojavayê Kurdistanê bi giştî. Ji bo vê yekê herêmeke. Ez gelek spasiya te dikim rastî ji bo dema me gelek spas bo van şiroveyên te bimîne di xêr û xweşiyê de Birêz Munîr Şêxê peyvdarê fermî yê hereke li Qamişlo tu me re bû di riya Skybeer gelek spas.